Pelê dara min te weşand Bahar ji te payîzanî Dezga kirim bi ciwanî Lê ez xurt bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand Bahar ji te payîzanî Pelê dara min te weşand Bahar ji te payîzanî. Hêviya nema li jînê da, bê kes ma men vê dunê da. Gula dilê min çilmisî, qet şîn nabe jîr û pêday. Gula dilê min çilmisî, qet şîn nabe jîr û pêday. Ez kal kirim bi ciwanî, lê ez xurt bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîzanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîzanî. Birîn kûre cebar nabe, bi dermanan rehet nabe. Hêviya min jî li wê heyfê, ku mirinê çare nabe. Hêviya min jî li wê heyfê, ku mirinê çare nabe. Ez kal kirim bi ciwanî, lê ez xurt bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîzanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîzanî. Hêviya nema li jînê da, bê kes ma men vê dunê da. Gula dilê min çilmisî, qeşî nabe jîr û pêday. Gula dilê min çilmisî, qeşî nabe jîr û pêday. Ez kal kirim bi ciwanî, lê ez xurt bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîzanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîzanî. Wey te her hev Mehmûd. Ya te ev deng ji ku danî? Heyrana çav. Qurban heyran gelekî spas. Careke din bi bernama Xemla Hunerê dem û çaxê we xweş be. Ê ku li me guhdar dike û ê ku li me dinere bi xelekekî nûjen, bi berhemekî wek ji bi rastî jî îro hunermendekî navdar, dengxweş, xwedî sekin, hem bi wek ku dibêjin bi amûra xwe jî û bi awazê xwe jî û bi hemû renga jî tiştê balkêş bi hemû renga jî stranê xwe tîni ser ziman. Yan jî kurdî, erebî, tirkî. Hunermendê em bi xêrhatina wî dikin hunermendê navdar û pîroz Mehmûd Murad ji bajarê Qamişlo. Tu bi xêrê hatî Mehmûd. Xêra Xwedê li we bê, Xwedê ji we razî bê, ser çava û ser çava hevalê Danîş. Qurban. Ez gelkî kêfxweş im îro ku ez bi we rûniştim û ev xortê me yî hêjayî delal wek gulê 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 berberû û tiliyê wayî wilo delalî gijmer lê dixin. Heyran, belê. Gelekî em kêfxweş in bi dîtina we û bi bernama we. Yani bi rastî jî ji bo hatina te jî spas gelekî ji bo te belkî em em we diwestînin jî wek hunermend. Lê ema tiştek jî li vê derê em ê pirsekê bikin Mehmûd ji xwe bername hunerî çand e û navê bernamê jî li bernamê bi xwe yê xemla hunerê. Xemla hunerê. Yanî em dibêjin huner geş dibe, bedew dibe, xweşik dibe, xeml dibe, reng reng dibe. Ê her hunermendik jî staylê wî na cuda yî, sekna wî na cuda yî di nav civaka xwe de yan jî xizmeta civaka xwe de. Em em dizanin ku Mehmûd Murad ji Qamişlo yî û hunermendekî Bi temen dema emrê xwe di ciwantiya xwe de heta roja îro xebatê hunerî dike. Bes pirsa min ji te, berhemê te hene yan jî na? Walla berhemê min hene hevalê Danîş. Bes min tomar nekiribûn bi rastî. Ana tişkî ne ez ê wa tomar bikim ji ber tu zanê wed'ê hunermend di welatê me de çawa yî. Belê. Û tu karibî jî bi kurtayî wilo Mehmûd Murad xwe bidinasîn. Yanî kurt û cewab naxwazim têkevin em ji ber ku mijarê nîqaşê berdewam e. Kerem bike. Ez Mehmûd Murad li bajarê Qamişlo li Hilêliyê ez çêbûme sala 1971. Di emrê Heşt salî, neh salî bi rastî şahiyê me yî welatê me, şahiyê me, dawetê me hebûn. Çend hunermendê hêja û pir mezin hebûn. Evana distrayek jê çû rehma Xwedê lê bê Selah Resûl. Rehma Xwedê. Rastî kêfa min gelkî jê dihat. Ez carê çûm ku guhdariya dawetê yî min dikir û em zaro bûn, em çûçik bûn îcar carê li me dizîvirî. Digoya hinkî dûrî dûrî wî cîhazî herin, dûrî wir herin. Yaw îcar di mezinbûn de min ew dît hevalê Danîş bi em bi hev rûniştin min got yaw çiqa kêfa me ji te dihat û te em dûrî xwe dixistin. Fêm kir. Ew hebû Hisênê Omerî hebû Şefîq Bavê Re'd ji xwe û apê min e. Belê. Silav û rêzê me ji emrî dirêj re. Belê. Taban ew gelkî Berî ana jî hebkî tenduristiya wî jî ne baş bû. Ez bawer im di emeliyata de bû ne? Di emeliyata de bû. Belê. Elhamdulillah baş bûye. Belê. Şefîq Bavê Re'd hevalê bavê min bû. Belê. Bes apê me tune bû lê ew apê me bû. Bi rastî em yanî belkî apê me heban bû hicê nekirayê. Kêfa em gelkî jêr tê. Hurmeta me jêr. Belê rast. Ew wî hişt ku el tembûrê xim lenû bavê min netişt. Bavê min netişt. Sebebê xwe çi? Xwendina xwe bikî. Ez ji bo xwendinê, tamam me xwendin jî kir û me xelas kir elhamdulillah. Saeta wî jî xweş. Tiştê bi erkê xwe re. Wî tiştek ji me re dixwest. Belê. Û Xwedê bi dizî jî wek mesela dibêjê Di mala de, di devera de min diçû ji xwe li tembûrê dixist cem dostê wek hazir a heval ma hevalê me hebûnê ku ji wan re mesmûh bû di mala xwe de li tembûrê xinê ku ji wan re kesî îşê xwe ji wan netanî em çûn cem wan me li tembûrê xist. Îcar min dihisiya ku ez çûba ma ku jî ji wan digot ku nehêlin bê cem me bera li tembûrê nexin bera xwendina xwe bike. Bera xwendina xwe bike. Qeweta min jî tune bû. Wê demê wilo bû rast. Wê demê wilo bû qeweta min jî nedigiyayê. Ez bê ya wela ez ê wek xwe bikim ez wek te nakim. Lê baş bû min jî wek xwe dikir dizî û min wek wî dikir bi rastî. Em çawa bikin? Û te berdewam kir. Me berdewam kir bi rastî ez jî wilo hinkî bi hunera daweta ve hatim girêdan tebakî baş. Dûre min dî li ber televîzyonê rûştî stranik xweş derketî ew televîzyonê me reş û spî bûn. Belê. Bavê min li ber bû. Dîgin yanî ez ê li tembûrê xim li tembûrê xim yanî çiqa muhawelê xwe kir û. Çiqas hewldanê xwe ne çiqas zilm bavîkê xweş zilmê bavîkê xweş bi rastî çiqa zilma xweş jî vekir û şîrîn wek mesela dibêjê zanîbû ez lejê bernadim. Ban min kir golayê min. Tê li tembûrê xê tê bistirê xem nak. Belê. A wek valêx. Wer li va tembûra bine, wer li va bê stranvanî bine bê çi dengî xweş, çi tembûrayî xweş. Wek valêx te daweta berdilayê. Belê. Dawet serê me dêşînin. Tu wek vîna lêx. Tişkî wilo xweşik lêx. Wextê min dît hevalê Danîş bi rastî ez kêfa min gelkî hat. A min got wela ya bo ez ê bi dû va dimeşim. Moral da te, manewiyat da te. Ez ê bi dû va dimeşim, ez nema zêde ji daweta berdim. Belê. Ez nema çîkê daweta, rengê daweta ez nema lê xwe. Xwedê min bi awî kir, min bi awî kir, heya de ez giyam. Vê astê taban nedihişt. Şefîq bavê rehet darkî bêrê li cem mal hebû. Erê. Darê bê tembûrê me giş teneke bû. Rast e. Malê danî tu zanê. Belê belê. Û ji me nedat em tembûrkê jî bikirin. Hem cîkî feqîrtî, cîkî jî bav nedixwest bikirê bidime, karîbû bikirê. Yan tembûr 75 wereqa bûn wê çaxî. Karîbû bikirê. Nedikirî digot bera xwendina xwe bike ji bo ku çîka wî nere. Ê Şefîq bavê rehet Ez baş mezin bûm. Yanî ez giyam sefê deha yazda. Hat li ber bavê min rûnişt û jêr ştexilî got birê min bera lêxe. Belê. Bera lêxînî birê min. Yanî vî lawkî mehrûm nekiş tembûra wî. Belê. Ê min got apo wela tembûra min tune bi Xwedê ez bi zî diçim tembûrê. Got ko di gîtarê cem min heye. Dark ji me re lazim e. Min çû darkî bêrê anî di hundirê xirbê me de bû. Ew darzan bû xweşik bû. Wek laşê mar bû hingî xweşik bû. Belê. Min dayê min got apo ji te ev dar vayî. Got xelas. Ya û bi destê xwe û îja ne aletik li cem û ne çik bi wa destê xwe û û û çû hat ser wî darî kir darê tembûrê û li koda gîtarê xistî û ji min re hazir kirî û anî dayî min. Xwedê we karê te. Rast. Ew wî yanî ewel întilaqa min bû wextê ku bavê min hişt got îja ez Lêxim û bavê rehet li canibê min sekinî. Silav û rêzê me ji war û saeta we jî xweş. Belê. Stazê medreseyê jî bi rastî me ew jî xilas kir, em muellim sef bûn me xilas kir û em derketin ana teqaidî jî. Elhemdulillah Rebbil Alemîn. Saeta we xweş. Saeta xweştir û ev heyata me ev bû rihê me. Nîqaşê bide alî anam di hunerê de ka stran te çi hazir kirî anam? Ya hema tu çi bixwazê bê destê. Na tu serbest î. Tu çi milet li te guhdar jî dike. Tiştek baş. Wey deng û hestê te sax be Mehmûd. Ya bi rastî te ev deng wilo ji ku de dîsa ez diba heq heyran. Te ev deng ji ku de anî Mehmûd? Gelek teemedî heya me ev deng derxist. Ne. Walla ez çola diketim bi dişt re. Rast e belê. Min newêrî û ber kesî bişt re. Ne. Şans bû, qerebalix bû. Bes min dixwest ez dengê xwe bikim wek ê wa fedanê mezinî kevnî ku bilind distiran. Yanî te. Yanî bavê min digot digot law kurd dengê wa Ez bawer im tu li ser hunermend Şivan Perwer jî dire. Dengê te û bêtirî xwe tu sî distirê. Sî, do, rê, mî, fa, tu çilo herê. Cewab tu cewaba cewab tu distirê. Saet xweş Mehmûd. Heyran. Mehmûd em vegerin xebatê min em yanî ana tu em têkevin warê hunerî de. Di derheqê ana de tu hunerê çawa dibîni? Walla derheqa niha firsetê me pir bûne. Belê. Tembûrvanên me xurt bûne. Belê. Yanî berê tune bûn. Berê tune bûn bi rastî. Yanî em ji ber xwe bielimîn û însan ku ji ber xwe bielime û kes wî neelimînê pir zor in. Yanî em ser guhê xwe dielimîn bes. Rast belê. Yanî wek fikirê te li ser hunerê yanî asta wê bilind dibe kêm e ya me me baş heq dayî nedayî di hundirê vê şorê ji ber îtîbar wek ku te anî ser ziman gelek derfet û îmkaniyat çêbûne. Yanî li gorî berê jî îmkaniyat kêm bûn, zeîf bûn lê ema tu çawa dibîne? Di hunerê bi rastî yanî ana wek wa hunermendê kevnî ki distiran. Hunermendê me kurd wa ew ê me daweta jî meselen tu fêm kir. Fewê daweta jî wê çaxê dawetê wa xweş bûn. Berê jî xweş bûn. Belê. Bi rastî ana piçkî dawetê me dece tê çê dibe fêm kir piçikî acizî tê çê dibe û ne wek wê xweşbûna wê çaxê yî. Sebebê xwe çi ye? Sebeb ew hunermendê kevin wek wa nema tên. Wek wa hunermendê kevnî ku di stran nema tên. Yanî çiqa mirov pêş dikeve jî. Tişkî wa folklorek wa hebû yanî wek got wê mêzênik hebû ew mêzêna ha bi rastî cem wa bû. Belê. Ew mêzêna paqij cem wa bû. Ev mêzêna ana derketî yanî mumkin e cîl dixeyire hevalê danîş. Cîl bi aliyê sirhetê diçe û daîmen yanî yanî mirov bi aliyê sirhetê diçe. Wê çaxê tişt tune bû, tiştî me rotê bifikire tune bû zêde. Yanî ew xwedîkirina mal bû û umûrê malê bûn û ji ber xwe diye sirî di hundirê mal. Ve ew huner mabû wek xwe mabû. Îro ro piçkî bi sirhetê çûye. Ema hunera me yî ana ge em ji xeynî hunera şahiya bi pêş ketî, baş pêş ketî. Yanî heta wa stranê kevin ew ê ku hunermendê mezin strayî ana îro bi staylik nih tê secilandin gelkî xweş çêdibe. Rengê xweş dibe. Rengê xweş dibe. Yanî îmkaniyatê me pêş dikevin û çiqa pêş kevê divê me ro pêş keve. Belê. Wextê îmkaniya di pêş kevin û em Gerek me mere jî xwe bide pêş. Ha, divê mere jî xwe bide pêş. Mere jî bigê wê wê saza pir xweş. Mehmûd ez pirsekê dij te bikim. Di jiyana xwe de tu tevlî koma bûyî ya na? Walla ez di Yan jî wek hunermendekî cuda. Na na ez neketim koma bi rastî len kom tune bûn di wextê me de bi rastî. Ne. Na yanî yanî çar heb digihan hev her çara ne wek hev lê dixist zehmet bû. Ana îro ro kom çê bibe komê mezbût lê xînê. Telîm çê bûye zanebûn çê bûye. Yanî ana va em em nih ewel car bi hev re rûdinin va em lê dixin bi hev re. Rast. Wê wê çaxê me nikarîbû. Her yek bi staylkî lê dixe, her yek bi şiklkî lê dixe. Bi rengekî lê dixe. Telîm tune bû, tişik tune bû. Kesî got me fêrî muzîkê bike tune bû. Em li halê xwe fêr dibûn û me li halê xwe mêjiyê xwe Xwe perwerde dike, belê, û mêjî. Çiqa pêş diçû em jî bi ser tiştê xweş vebûn û me xwe jî pêr rast kir. Te fêm kir? Em jî me xwe rast kir ya em jî xwarbûn me xwe rast kir. Ji ber wê çaxê tişik tune bû misecele li cem me tune bû got guhdar bikin. Rast. A rast e ji te pêş benî misecele li cem me tune bû got. Îro ro telefon bêrîkê me de ne, nota hene, Her tişt heye, tu deng di guhê me de yî, ê ez ji barî dê me ro pêş keve. Belê. Bes di wextê me de ew ew tune bû jî û em li xwe dixebitîn. Welhamdulillah em giyan vê vê çîkê. Te çi hazir kiriye? Wala tu bi kêfa xwe ya ma em çi bê me Tu bêjin. çi dibêjî bêj, tu serbest. Xelas e. Tu çima dengbêjî kê narê, mewal kê? Mewaleke stranê ya na? Ke kêfa te yî, tu çawa? Belê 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 belê. Wey tu nemir Muhammed. Wey dengê te û hestê te sax bû Mehmûd. Dîsa ez ji te re te ev deng ji ku de anî? Ya bi rastî ji xwe stranê gelerî bû te xwend. Ev kîja herem e? Bawerim herema Cezîra Bota yan Koçerata. Wela pişkî ez jî wilo gotin bi rastî neba mero mezin divê hevalê danîşî ca kêmanî dikeve zakîra mero. Belê belê. Kêmanî dikeve gelek tişt a. Bi rastî em giştî wilo ne. Zakîre gelkî derve. Ti bernameyê çawa dibîni xemla hunerê ti baş dimeşî yan jî heta niha? Pir pir hêja. Nerînê te heyî ser ya na? Na na. Em vekirî niha sîng vekirî bi rastî. Ez bêjim wilo xweştir tune ye. Milet çawa dibînin Mehmûd? Ew jî dibe temam e. Ême em dibînin wilo xweş pir hevalê danîş wextê ku bero sazvan û dostê hev bi hev re rûnê ew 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 Me reheta xwe bêtir ew ew xweşbûna wê heye ne. Rast e. Îca wextê ku mero hij hev bike û mero vî vî va dostê xwe ev ê wilo ev cîlê nehî derketî li bala xwe de yanî yanî maşallah Mihemed maşallah Ferîd. Ferîd. Mihemed. Mihemed ew jî Mihemed maşallah em em pir xweş lê dixin ez gelkî kêfxweş im bi vê civatê. Ez bawer Ez dixwazim her ro bên vir. Dixwazim ê her ro bên vir. Ya çavê xwe wela vekirî bername bernama wê yî yanî vekirî ji hunermenda bi rastî jî yanî xewn û xeyalik bû ji bo me giştî jî ez bawer im ne wilo ye. Erê wela ez ji xwe ez di komik wilo difikirîm hevalê danî zû di. Banga te çi bi tu serbest î, tu vekirî, tu dixwazî çi bixwazî xwestekê te hebî jê me pêk bîrin. Yanî di pêşerojê de yanî erkê me yê li hunermenda di hundirê vê şoreşê de em li ser axa xwe jiyan dikin. Yanî çi pêwîstiyê hunermenda jî hebe heger di mijarê strana be, di mijarê klîpa de be jî Em hazir in ê me. Lê ema gerek gerek hûn jî hûn jî Piçkî hebkî bar bavên ser xwe jî hûn jî bi me re alîkar bin yan jî. Bar ser me ye em ca hazir in em hazir in. Yekîtiya Hunermenda tu dirê Mehmûd ya na? Xwedê ez çûmê tebak baş ez çûmê. Yanî wek endamê fermî di Yekîtiya Hunermenda di hûn cihê xwe tê digirin? Walla wextê em lazim dibin em diçin. Em nasekinin yanî em diçin wir. Fikra we li ser wek dibêjin dixwazin tiştekî ji bo welatê xwe, ji bo şoreşa xwe, ji bo şehîdê xwe, ji bo ax û parastina ax û welat fikrê we heye hûn berhema derxin yan jî? Mamosteyê Delalî em dilê me gişa bi ser şehîdê me ve ye û wek got bê rehma Xwedê li tev dabe û Xwedê cihê wa pir xweş bike. Cihê wa xweştir ji ê me. Belê. Tiştî pir xuyayî ye. Yanî ew însanê ku xwîna xwe didê. Belê. Tiştek ji xwînê buhatir tune. Rast. Tilîkî mero birîndar dibe, mero usbu'kê ji ber dikin nal nal. Wextê we rûyê xwîna xwe dirjîne ser wê erdê di ber vî miletî de tişkî pir buha ye. Pir buha ye. Nayê wesifdan ne bi strana û ne bi şe'ra. Belê. Tişkî di ser vê mistewê re ye. Min çêkirin walla min gelek car ez derketim muqabilê Ronahî televizyona Ronahî Belê. gotin. Belê. Min stran e yanî. Ew stran min stran e. Fe em Fenanê Kurd ew hunermendê Kurd bi şekil am tim bi şoreşa xwe bi girêdayî. Heta li stranê Atifî jî dibêje bi şoreşa xwe bi girêdayî. Yanî ana çi çem e çem e çemê Cizîrê dibîne me em çûn bi xem û xeyalê Dîroka wê heye. Cizîrê. Em bi xem û xeyalê xwe çûn Erbîlê. Em bi xem û xeyalê xwe mê bên Qamişlo. Mê bi xem û xeyalê xwe li gelek ciya bigerin. Rast. Evana yanî çi însanê çi hunermendê Kurd heye di xwîna wî de ye ew di xwîna wî de ye ew şoreş. Belê. Yanî gi nebêjî jî di xwîna wî de ye. Wextê em temenî dikin ku em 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 welatê me çê bibe û em temenî dikin ku em jî heqê xwe bistînin, evana jî şoreş. Yanî şoreş bi stranê jî tê tercumandin û bi dilê me ro jî tê tercumandin. Yanî ez însanek kurd im, wextê ez lê dixînim ez kurdî distrînim. Ê Mehmûd Qurban vê derê ê gerek ji em jî wek ku dibêjî wek kesayet hunermendên ê ku ê ku li ser xaka xwe jiyan dikin ne. Ê gerek ji em jî werin gel hev, nîqaşa hunerê bikin, berhema, proja, fikir, çawa çanda xwe birêve bibin, çawa welatê xwe, civaka xwe guhertin, veguhertin. Ne gerek. Rast e. Yanî ne ev erkê me yanî. Ha çawa heqê me ye. Gerek ji niha û şûn ji vê xelekê û şûn gerek îja tu he hebkî tu xwe tu tu bi çikî wilo dehfa bidi xwe tu xwe xwe ber. Wallah me dehfa bidin xwe me bi trêksê dehfa bidin. Belê. Tê çi em çi diger hevalê danî heyran. Em jî li welatê Ne ev heqetekî li heqê xwe digerin. Bi rastî te meselen yanî wek kesayet. Me got ne me got wallah duê şoreşa kevin de me got bi rastî stran gelek gotin li ser ronahî. Ne ez dibêjim yanî meselen dîsa te dît ez dubare dikim meselen. Hevalê danîş yanî hunermend hunermendê şoreşê Staylê wa jî xas e. Cuda ye rast. Staylê wa jî xas e, cuda ye. Ne wekê me ye. Fe divê em heme hîfazê, wextê em hîfazê li ser folklor bikin ew em hîfazê ser van stranê xweş bikin, ti jî hîfazê ser şoreşê ser folklor ê me li ser şoreşê bikin. Em ê hevdu temam bikin. Temam bikin. Rast. Temam e. Ka em em stran em bêjin tê bêjin em ca. Bêjê em ê ji ter lêxin em ê. Wa. Em dixwazin dengê te jî bikin. Em stranekê bibêjin. Tamam. Te dê te dê rindam te dê Te dê te dê rindam te dê Rindam qarşê te bela xwe dê Min ji vê dinyê qet xêr nedît. Oy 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 qederê. Oy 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 qederê. Ketiye serê min qet neyderê. Oy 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 qederê. Ketiye serê min qet neyderê. Ev şigim de di kortê da Ev şigim de di kortê da Çırak sor lê vedikevî Ser mala ku rindan tê da. Oy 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 qederê Ketiye serê min qet neyderê. Oy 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 qederê Ketiye serê min qet neyderê. Oy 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 qederê Ketiye serê min qet neyderê. Dîsa tu bi xêrê hatî Mehmûd. Heyran gelê. Na ya ha na na heyrana şava em piştî wenin bi rastî jî yanî hûn hemû cêr û ze yanî wela car carna wa got dibêje huner hest e carna her kes û bi staylê xwe bi rihê xwe cuda distirê û dengê xwe ji bo milet jî Mehmûd em vegerin mijarê çandê yanî ana te dît te behsa hinek behsa dawetê kevin û ana rihê ana Yanî gelo em em wek hunermend yan jî giştî ê ku xebatkarê çandê, çandê di ne tenê muzîk yan jî dengbêjî yan jî em gelek gelek reng rengê çandê hene di aliyê cilûberga de, di aliyê şêwekariyê de, helbest. Gelo heta roja îro em me parastina çanda xwe em me kirî yan na? Em têrê dikênê yan na? Walla em em têrê dikênê û em karê xwe bi vê şiklê ke ana em tê de em dewam bikin. Em ê zêdî wê jî bidinê. Wê gav bên avêtin. Pêş diçe gelekî pir xweş diçe. Ne. Pêşketin pir çêbûye. Ji heme ji heme renga? Ne ji heme renga. Ji rengina jê re pêşketinek pir baş çêbûye. Û di aliyê qeydkirina stranan bibêjin. Hene şuerayê me. Ji aliyê nivîskara. Nivîskarê me û şuerayê me pir pir hêja ne. Ew jî têra xwe hene. Mal ser lehnê ew awaza ge çê dikin yanî. Belê. Lehn xweş bê li gor wê stranê, li gor wî şi'rî wê pir pêş keve. Yanî ev tembûra me ye hevalê Danîş, ev tembûra me ye. Rast. Ev saza me ye ew ew jî belê. Divê em lêxin. Ev e, zirne ye, def e. Ev ev Ê gelo cîna dijê ez ê vê pirsê ji te bikim. Cîna dijê de meselen em dikevin bin ban bandora çanda xêrî xwe, em teqlîda xêrî xwe dikin. Tu ji wa kesayeta re dibê çi? Em ne em nege teqlîda wa dikin. Xwîna me diçil ser a mey xweş. Ji ber ku ew tiştê me nê resen dibin, ew tiştê me nê xweşik, ew tiştê me nê xweşik û bedew dibin û em teqlîda wa dikin. Daîmen çê yanî divê mirov veger rastiya xwe. Fêm kir. Gerek tu veger ser xeta xwe. A em veger ser xeta xwe. Wextê ke em teqlîda hinka dikin belkî ji war bajarê wa ji ê me pêşketîtir bê, dewletê wa ji ê me pêşketîtir bin, îmkaniyatê wa yî fenî ji ê me bêhtir bin. Medarisê wa hene fêr dibin û çîk dibin. Radijin muzîka me lê dixin wek a me bû. Wextê ku lê dixin ew a me yê. Lê îca em ji wan digirin ino ew a me yê. Wextê em bi dû dikevin ew a me yê. Divê em îca wê muzîkê vegerîn asasê wê. Em îca vegerînin. Gerek vegerîn ser koka wê. Gerek îca em tiştê xwe ku li vir xera bûyî em rast bikin. Belê. Em rast bikin. Fêm kir hevalê Danîş. Ne ino mesela teqlîdê. Mesela teqlîd tu hunermendkî pir bilind tu li pêşiya xwe deynê tu bi dû wî bimeşê baş e. Belê. Wextê tu bilind deynê tê bilind bibê û wextê tu hunermendkî nimiz deynê tê nimiz bibê. Rast. Tamam. Ew hunermendê bilindî tu di pêşiya xwe ew li ser xwe pir pir teibî ye û gelek gelekî ser xwe kar kiriye heya giyayî wê astê. Tê hazir dibe ji te re tê ji xwe lê binere û tê ji xwe re bi dû di bimeşê bimeşê heya tu xwe bigihîne astikê pir hêja. Wê asta go belê. Eywa go digiha wê astê dîs ew hunera te yê tu hunera xwe rast dikî. Rast. Tu dîs vedigere hunera xwe yî resen a me a gi hewt ser re. Belê. Mehmûd ji xwe me me bi hunerê dest pê kir û em ê me bi stranê dest pê kir bi stranê jî bi dawî bikin. Gotina te, banga te ji bo milet tu dixwazî çi bêjî? Kurt û cewher ji bo ku em vê derê jî xatir ji milet bixwazin. Ez ê bêjim ji miletê xwe yê ezîzî pir hêja û delal miletê Kurd in û qedrê hunermendê xwe bigirin. Belê. Li hunermendê xwe miqate bin. Wan dengê Mehmûd guhdar dikin. Li hunermendê xwe miqate bin. Yanî em li cîna dî me dî bê çi qedr ji me re tê girtin. Belê. Divê di nav miletê me jî qedrê me pir bilind bê. Belê. Qedrê me pir bilind bê. Ne ino em dawa tişkî mustehîl dikin vî miletî. Çend gotinê xweş ê ku mero ji hev ir bêjê hêjayî malê dinyayê. Ma em nabê wela bera bên malê xwe bidin me ew bên wela xaniyê me lêkin belaş na. Bes ew gotina xweş. Ew ew ştexaliya pir xweş a ku mero qedrkî dî. Yanî tu silav kên yekî bike wextê silava te bi xweşkayî vegerand gelkî baş e. Belê. Em dixwazin wek wê silavê ew çend gotinê xweş in yanî. Belê. Ev. Spas ji bo banga we. Li vê derê dîsa Mamoste Mehmûd Murad dîsa em bi xêrhatina te dikin bi bernama Xemla Hunerê bi rastî. Spas ji bo ekîpa mozîkê Ferîd Mihemed Mihemed spas ji bo montacê Baran spas ji bo Mistefa ser kontrol. Em vê derê gelî guhdarvanên hêja û miletê bi rûmet em digihên dawiya bernama Xemla Hunerê em ji we re dibêjin ji xwe em ê bi Mehmûd Hazir em ê bi stranê ji dawî bikin. Em dibêjin miletê xwenî pîroz heydê şeva we bimîne di xêr û xweşiyê de. Oy oy dalal عالبحر ومشاني عيني ضلال والله ما ناسيني مو يروح من قدامي اوي اوي ضلال مو يروح قدامي عيني ضلال. صبيحك سهرتي قومي اطلعي نامي قومي اطلعي نامي اي ليلة يا صبيحة منى منى ضلال لموتكم في أحضاني لموتكم في أحضاني اي ليلة يا صبيحة. صبيحة اشتلك ساقي قومي دماغ بحر عيني قومي دماغ بحر عيني اي ليلة يا صبيحة قرباني دوس الكاو ناحيت وعلى بينا ناحيت وعلى بينا اي ليلة يا صبيحة قرباني دوس الكاو ناحيت وعلى بينا ناحيت وعلى بينا اي ليلة يا صبيحة بتسينا خانة مدحيت اشوف دنيا لا بتسينا خانة مدحيت اشوف دنيا عليا كبر قابت بوله ملابم قلم ندا عليا كبر قابت بوله خجابم قلم ندا خوب سینم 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 له نابت سینم خانه های خوب سینم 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 له نابت سینم خانه. مالا سیدم خال جانه حوشا مالا بابیده مالا سینم خان دلاله حوشا مالا بابیده از دکم سینم خان رامیزم برداری مالیده های از دکم سینم خان راموسم برداری مالیده وی خوب سینم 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 له نامت سینم خانه های خوب سینم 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 له نامت.